Gelî mumînan! Hûn ê negihên xêra herî qenc, heta ku hûn ji ya ku jê hez dikin di rêka Xwedê Teala de xerc nekin. Hûn çi xerc bikin jî Xwedê Teala her pê dizane. Beriya Tewrat dakeve, her teqlîtê xwarinê ji Îsraîliyan re helal bûn, ji ya ku Îsraîl, Yaqûb, li xwe heram kiribû pê ve. Bibêje, De ka Tewratê bînin û wê bixwînin, eger bêguman hûn rastbêj in. Êdî piştî vê, kî li ser navê Xwedê Teala derewan bike, ha ew zalim bi xwe ne. Bibêje, Xwedê Teala rast gotiye. Nexwe dev ji dînê batil berdin, bidin pey dînê Îbrahîm ku ew ne pûç û xwar e. Îbrahîm jî ne ji muşrikan bû. Bêguman, mala pêşîn ya ku ji bo îbadetê ji mirovan re hatiye avakirin a li Mekkê ye, ciyekî pîroz e û ji bo xelqê ciyê hîdayetê ye. Tê de nîşanên eşkere hene û meqamê Îbrahîm heye ku kesê bikevê ewle dibe. Ji bo Xwedê çûyîna hecê li ser mirovan wacib e ku ji aliyê rê ve karibe here, saxlem be, pere û xwarin, siwarekî wî hebe û rê vekirî be, her kî jî wê mandel bike, vêca bêguman Xwedê ne hewcedarê alemê ye. Ya Muhemmed! Ji wan re bibêje, Gelî yên Xwedan kitêb, çima hûn ayetên Xwedê Teala înkar dikin? Hal ev e ku Xwedê tiştê ku hûn dikin dibîne. Bibêje, Gelî yên Xwedan kitêb, çima hûn mirovan ji riya Xwedê Teala dadigerînin? Çima kesê ku baweriyê bîne hûn li şaşkirina wî digerin? Hal ev e, hûn jî dibînin û dizanin ku dînê heq Îslam e. Xwedê Teala ji ya ku hûn dikin qet jî ne bêagah e. Gelî yên ku bawerî anîne, eger hûn bi gotina hin kesan bikin ku ji wan re kitêb hatine dayin, dê piştî baweriya we we kafir bikin. Çawa hûn ê kafir bibin? Hal ev e ku ayetên Xwedê Teala ji we re tên xwendin û pêxemberê wî jî di nav we de ye. Kî xwe bi dînê Xwedê bigire, teqez ew li ser rêka rast vebûye. Geliyên ku bawerî anîne, bi rastî û duristî teqwadariya Xwedê bikin û zinhar hûn her misilman bimirin. Hûn gişt xwe bi benê Xwedê Teala Îslamê bigirin û ji hev parçe nebin. Qenciya Xwedê ya li ser xwe di bîr bînin dema hûn ji hev re dijmin bûn, hogirî xiste navberê dilê we, îcar hûn bi qenciya wî ji hev re bûn bira. Hûn li serkeviya dojehê bûn, Xwedê hûn jê xilas kirin. Her wiha Xwedê Teala ayetên xwe ji we re diyar dike da ku hûn rêka rast bibînin. Bila ji we ummetek pêk were ku doza xêrê Îslamê bike, bi qenciya ferman bike û ji neqenciyê vekişe. Ha ev in ên ku li dinya û axretê rizgar bûne. Hûn nebin wekî yên ku piştî delîlên eşkere ji wan re hatin, parçe bûn û bi hev ketin. Ha ji wan re ezabekî mezin heye. Roja qiyametê ew roj e ku tê de hin ser û çav spî dibin, hin jî reş dibin. Herçi ew ên ku rûyê wan reş bûne ji wan re tê gotin, Ma piştî ku we îman anî hûn kafir bûn? De ji ber kafiriya xwe ezab biçêjin. Herçi ew ên ku ser û çavên wan spî ne, ew di nav dilovaniya Xwedê de ne. Ew dê li wê heta bi hetayê bimînin. Ha ev ayetên Xwedê Teala ne, em bi heqê wan ji te re dixwînin. Xwedê Teala qet naxwaze zilmê li bendeyên xwe bike, wan bêsûc ceza bike. Çi tiştên li erd û asîmanan hene, her ew milkê Xwedê ne û her kar û bar dê bi bal wî ve vegere. Gelî ummeta Muhammed! Hûn ummeta herî qenc in, ku ji bo mirovan hatine şandin. Hûn bi qenciyê ferman dikin, ji neqenciyê vedikişînin û bi Xwedê Teala baweriyê tînin. Eger ên xwedan kitêb jî bawerî bianiyana elbet ew ji wan re çêtir dibû. Hin ji wan bawermend in û pirê wan jî fasiq in, ji rêya heq derketine. Ew ji gotina pûç pê ve nikarin tu zirarê bidin we. Eger şerê we bikin jî ew dê pişta xwe bidin we û birevin, piştre alîkariya wan jî dê neyê kirin. Cihû li ku dibin bila bibin. Bêrûmetî li ser wan hatiye vegirtin nikarin serbest bijîn. Ji bilî ku ew xwe bi werîsê Xwedê û werîsê mirovan bigirin. Vêca ew bi hêrsekî ji cem Xwedê vegeriyan û şermezarî li ser wan hate xistin. Ev yek ji ber vê ye ku wan ayetên Xwedê Teala mandel dikirin û bi neheqî pêxember dikuştin. Xwedan kitêb, cihû filleh tev ne wek hev in. Ji wan hin hene ku bi şev ayetên Xwedê Qur'anê dixwînin û diçin sicûdê, bi şev di ser nimêjan de Qur'anê dixwînin. Ew bi Xwedê Teala û bi roja axiretê baweriyê tînin. Fermana bi qenciyê dikin û ji ya neqenc vedikişînin û ber bi qenciyê vedibezin. Ha ew ji qencîkaran in. Ew qencîkar çi qenciyê bikin dê bê xelat nemînin. Periya wan li cem Xwedê winda nabe. Xwedê Teala bi mutteqiyan rind dizane. Bêguman ên kafir bûne malên wan û zarokên wan li pêşberê ezabê Xwedê tu feydeyekî nade wan û wan ji ezabê Xwedê rizgar nake. Ew ehlê egir in, ew ê tê de heta bi hetayê bimînin. Rewşa malê yê kafir ku di vê dinyayê de xerc dike wekî rewşa bayekî bi seqem e. Ku li çandiniya miletekî bide ku bi kirina gunehan li xwe zilim kirine. Vêca ew ba wê kambax bike. Xwedê Teala zilm li wan nekiriye, lê belê wan bi xwe li xwe zilim kiriye. Gelî yên ku bawerî anîne, ji xwe pê ve ji bilî misilmanan ji xwe re hemrazan wernegirin. Lewra ew di êşandina we de sistiyê nakin. Ew ji dil û can rencdariya we dixwazin. Bêguman kîn û dijminahî ji devên wan eşkera dibe. Ya ku di dilê xwe de vedişêrin hê jî mezintir e. Eger bi rastî hûn hişmend bin, me ayetên xwe ji we re eşkera kirine. Ha hûn evên ha ji wan hez dikin û ew ji we hez nakin, hûn bi tewahiyê kitêban bawer dikin û ew ne wiha ne. Dema rastî we tên dibêjin, me jî bawerî aniye û dema bi pişt we dikevin jî ji kîna xwe ya li hemberî we tiliyên xwe gez dikin. Ya Muhammed ji wan re bibêje, Bi kîna xwe bimirin, teqez Xwedê Teala zaneyê bi ya di singan de ye. Eger qenciyek li we bibe, ew wan xemgîn dike û eger belayek were serê we, ew pê dilşad dibin. Eger hûn xwe ragirin û ji Xwedê Teala bitirsin, hîleya wan tu ziyanê nade we. Teqez Xwedê bi ya ku ew dikin agahdar û zana ye. Ya Muhammed! Di bîra xwe bîne, dema sibeha zû tu ji nav ehlê xwe derketî da ku bawermendan di çeperên cengê de bi cih bikî û wan ji bo cengê amade bikî, Xwedê Teala bihîzer e, zana ye. Di bîr bîne, dema du celeb ji we nêzîk bû ku têk biçin, sist bibin û ji we biqetin. Hal ew e ku Xwedê alîkar û piştevanê wan bû. Ji lew re ew parastin û nehêla ew sist bibin û digel minafiqan bizivirin. Nexwe bila bawermend tenê xwe bispêrin Xwedê Teala. Bêguman Xwedê li Bedrê alîkariya we kir, digel ku hûn ji cengê re bêhêz bûn jî. Nexwe, xwe ji ezabê Xwedê Teala biparêzin, da ku hûn sipasiya qencî û kerema wî bikin. Di bîr bîne, wexta te ji bawermenda re digot, Ma ew 3000 meleyketên ku Xwedê Teala ji bo piştgiriya we şandin ne besî we ye? Belê. Eger hûn xwe ragirin û xwe bi sînorê Xwedê Teala biparêzin û eger ew dijminên we jî ji nişke ve bi ser we de bigirin, Xwedayê we dê bi 5000 firişteyên bi nîşan piştgiriya we bike. Ev tişt Xwedê Teala ji we re kir bes da ji we re bibe mizgîna serkeftinê û dilaramiya ji tirsê. Serkeftin her ji cem Xwedê ye. Ew ê ku ezîz e, hekîm e. Xwedê ew qencî bi we kir, da ku aliyekî ji gawiran ji nav bibe yan ji dilê wan bi kul û kovan bike. Vêca ew ê wisa şermezar û şikestî vegerin mala xwe. Tiştek ji wê dabaşê bi destê te nîne. Hemû di destê Xwedê Teala de ye, ew çi bixwaze dê wê li wan bike. Çi tobeyê bide ser wan piştî ew poşman bibin yan jî wan dide azarkirin eger li ser kufrê man. Vêca bêguman ew sitemkar in. Çi tiştê li erd û asîmanan heye her milkê Xwedê ye. Kê bixwaze dibexşîne, kê jî bixwaze dide azarkirin. Xwedê Teala gunehbexş e, dilovan e. Gelî yên bawerî anîne, ribayê tu car nexwin ku hûn bi vê sermayeya xwe qat bi qat zêde bikin. Ji Xwedê bitirsin, ango sermiyanê xwe bistînin û dev ji zêdeyê berdin, da ku hûn bi ser bikevin. Xwe ji wî agirê ku ji kafiran re hatiye amadekirin biparêzin. Bi gotina Xwedê û bi gotina pêxemberê wî bikin, da ku dilovanî li we bête kirin. Gelî bawermendan, ber bi lêborîna Xwedayê xwe ve û ber bi bihiştekî ve bibezin, ku firehiya wê bi qandî erd û esman e, ku ew bihişt ji teqwadaran re hatiye amadekirin. Ew teqwadar ên ku malên xwe di firehî û tengasiyê de di rêka Xwedê Teala de xerc dikin, hêrsa xwe diqurpînin û li mirovan diborin. Xwedê Teala ji qencîkarên rast û durist hez dike. Ew teqwadar ên ku dema gunehekî mezin ê kirêt dikin an jî ji bilî yên kirêt bi gunehên din li xwe zilmê dikin. Xwedê di bîra xwe tînin, vêca ji Xwedê lêborîna gunehên xwe dixwazin. Ma ji Xwedê Teala pê ve qey kê dikare li gunehan bibore û li ser kirinên xwe yên nerin jî rikdariyê nakin û li serê berdewam nabin û dizanin ku ew heram e. Ha xelata wan li cem Rebbê wan lêborîn e û bihiştên ku di binê darfikî û koşkên wan de çem diherikin û ew heta hetayê tê de dimînin çiqas rind e xelata xebatkaran. Bêguman adetên Rebbê te di bara ummetên beriya we de bihorîne. Ji ber vê yekê de haydê li ser erdê bigerin û binêrin ka encama wan ên ku ayetên Xwedê Teala mandel kirin bawerî pê neanîn çawa bûye. Ev Quran ji mirovan re daxuyanek e û ji muteqiyan re jî şîret û rêber e. Gelî bawermendan! Ji cîhadê sist nebin û xemgîn jî nebin. Teqez ên serkeftî hûn in, eger bi rastî hûn bawermend bin. Eger hûn li Uhudê birîndar bûbin, bêguman birîndarî roja Bedrê bi ser wan de jî hatibû. Belê ew sist nebûn. Em wan rojan carînan şikestin û carînan serkeftinê di navbera mirovan de bi dor digerînin. Da ku Xwedê Teala wan ên ku ji dil û can bawerî anîne derîne rastê û da ku ji nav we hinekan bi şehadetê xelat bike. Helbet Xwedê Teala ji zaliman hez nake. Da ku Xwedê bi vî awayî wan ên ku bawerî aniye ji gunehên wan paqij bike û kafiran jî ji holê rake. Heta Xwedê Teala yên ku ji we cîhad kirin kifş neke û yên li pêşberî zorê xwe ragirtin dernexe holê, ma hûn hizir dikin herin bihiştê. Bêguman beriya ku hûn rastî cengê bên, we daxwaza mirinê dikir da ku hûn şehîd bibin, vêca bi rastî va ye, we mirin li ber çavan dît. Muhammed her pêxember e. Bêguman beriya wî jî pêxember hatine û çûne. Ma qey dema ew bimire yan jî bê kuştin, hûn ê bi ser pehniya xwe de vegerin? Ango vegerin ser dînê xwe yê berê. Kî bi ser pehniya xwe de vegere kufrê, ew nikare tu ziyanê bide Xwedê. Belê ew kesê li ser îmanê bimîne û şêkiriya qenciyên Xwedê bike, Xwedê Teala dê şikurdaran xelat bike. Qet ne mimkin e ku bêyî destûra Xwedê Teala kes bimire. Roja mirinê demeke diyarkirî ye hatiye nivîsandin. Kê bi emelê xwe dinyayê bixwaze, em ê wê bidinê. Kê jî axretê bixwaze, em ê wê û digel para wê ya dinyayê jî bidinê. Û bi sedem ku bi emelê xwe şêkiriya Xwedayê xwe kiriye, em ê şikurdaran xelat bikin. Gelek ji pêxemberan hebûn ku komek pir ji hevalên wan digel wan ceng kirine. Vêca ji ber a ku di rêka Xwedê Teala de hatiye serê wan qels nebûne, lewaz nebûne û reben jî nebûne. Belkî li ser ya hatiye serê wan sebir kirine. Xwedê Teala jî ji sebirkêşan hez dike. Her gotina wan jî ev bû, Xwedayê me, gunehên me û zêdegaviya me ya di her kar û barê de bibexşîne û lingên me di rêka xwe de bi cih bike û li hember civata kafir me bi ser bixe. Xwedê Teala nêmeta vê dinyayê û ya hê jê xweştir jî xelata axretê da wan. Helbet Allah Teala ji qencikarên rast û durist hez dike. Gelî yên bawerî anîne. Eger hûn bi gotina kafiran bikin dê we bi ser pehniya we ve vegerînin şirkê û hûn ê bi xesirî vegerin. Na, bi ya kafiran nekin. Xwedê Teala dost û alîkarê we ye, her ew e çêtirinê alîkaran. Bi sedema bêyî delîlê ku Xwedê li serê de xistiye ji Xwedê Teala re hevpişt çêkirin, em ê tirsê biavêjin dilên ên kafir û vehewîngehê wan jî agir e. Ji zaliman re ew çi pîs vehewîngeh e. Bêguman, dema we neyarên xwe bi destûra Xwedê şikandin û hûn bi ser ketin, Xwedê ew peymana dabû we ku hûn ê bi ser kevin bi cih anîbû. Serkeftina we berdewam kir heyanî dema hûn ji ber hev ketin û di bara fermana pêxember de we hev rakişand û piştî ku Xwedê tiştê we jê hez dikir nîşanî we da. We guhdariya serdarê xwe nekir. We dev ji wî cihî ku pêxember ji we re nîşan daye berda. Hin ji we dinya xwest ji bo destkêfiyan cihê xwe berdan. Û hinekan jî axret xwest li cihê xwe man û şehîd bûn. Paşê da ku we bicerîbîne Xwedê berê we li ser wan da paş û hûn têk birin. Bêguman, piştî hûn poşman bûn Xwedê li we bihûrî û Xwedê li ser bawermendan xwedî kerem e. Bînin bîra xwe. Dema we ji qada şer baz dida û ji tirs û dehşeta şer we li pişt xwe nedinêrî, hal ev e ku pêxember jî ji pişt we ve gazî we dikir, digot, Bendeyên Xweda, bi bal min ve werin, bi bal min ve werin. Û we lê nedinêrî û we dengê wî jî dibihîst. Me jî derd di ser derdan da we. Da ku hûn ji bo ya ku ji destê we çûye û bi ya ku hatiye serê we xemgîn nebin. Xwedê Teala ji ya ku hûn dikin agahdar e. Paşê, Xwedê piştî kederê ewleyî, tenahî û hênijîn bi ser we de anî. Hinekan ji we yên bawermend û xwedanîxlas xewê ew girtin û ketine tenahiyê. Û hinek jî ketibûn derdê canê xwe, di bara Xwedê de fikarên ne di rê de dikirin, mîna fikarên xelqê cahiliyetê digotin. Qey rast e ku ji bo me alîkarî heye? Ya Muhammed ji wan re bibêje, Ferman tev a Xwedê Teala ye. Ew tiştê ku nikarin ji te re eşkere bikin di dilên xwe de vedişêrin. Dibêjin, Eger serkeftinek ji me re hebûya, em ê li vê derê nehatana kuştin. Ya Muhammed, ji wan re bibêje, Eger hûn li mala xwe bimana jî, yê ku kuştin jê re hatibû nivîsîn dê bihata cihê ecelê xwe û ew ê dîsa bihata kuştin. Xwedê wisa kir, da ku ya di dilên we de biceribîne û ya ku dilên we de paqij bike. Xwedê Teala bi ya di dilê we de dizane. Bêguman, roja ku her du kom di cenga Uhudê de rastê hev hatin, ji we ewên pişta xwe dane şer û revîn bes bi sedema hinek gunehên ku kiribûn, şeytên ew ji rê şeqitandibûn. Lê Xwedê Teala li wan borî û ew efû kirin. Bêguman, Xwedê Teala her gunehbexş e, berbihêr e. Geliyên ku we bawerî aniye, hûn nebin mîna wan ên ku kafir bûne. Dema birayên wan derketin seferê û tê de mirin yan jî derketin cengê û tê de hatin kuştin, digotin, Eger ew li cem me bimana nedimirin û nedihatin kuştin. Xwedê Teala dê bi xerabiya hanê di dilê wan de bike derd û govan. Xwedê sax dike û dimirîne. Helbet Xwedê Teala bi ya ku hûn dikin bînêr e. Eger hûn di riya Xwedê de bên kuştin an jî bimirin, teqez ji bo we li cem Xwedê lêborîn û dilovanî heye, ku ew çêtir e ji ya ku ehlên dinyayê li hev kom dikin. Sond be, eger hûn bimirin an jî bên kuştin, hûn ê li bal Xwedê Teala bên komkirin. Ew ê li gorî kar û emelên we bi we re bike. Bi sebeba rehma Xwedê tu di derheqê wan de nerm bûyî. Eger tu yekî xeber tehl û dilhişk bûyayî, bêguman ew ê ji hawîrdora te belav bibûna û biçûna. Naxwe li wan bibore, lêborîna gunehên wan ji Xwedê Teala bixwaze û di bara karan de bi wan bişêwire. Vêca dema te biryar da xwe bispirê Xwedê Teala. Bêguman, Xwedê ji yê ku xwe bispirê hez dike. Eger Allah Teala alî we bike, tiştêk dê zorê we nebe. Eger ew dest ji alîkariya we berde, êdî piştî wî kê yê ku alî we bike? Bila bawermend tenê xwe bispirên Xwedê Teala. Ne babetê pêxemberekî ye ku li malê xenîmetê xiyanetê bike. Kê xiyanetê bike, roja qiyametê tevlî tiştê ku diziye wê bi bal Xwedê ve bê. Piştre kê çi qezenc kiribe ew ê bê kêmasî jê re bê dayîn û dê qet neheqî li wan nebe. Ma qey wek hev in, kesê ku dabe pey rizaya Xwedê û kesê ku bikeve bin qehra ji Xwedê ku cihê wî dojeh e û ew der çi pîs wehewîngeh e. Ew li cem Xwedê Teala mertebe bi mertebe ne. Mertebaya her kesî cihê ye û Xwedê bi ya ku ew dikin agahdar e. Mîsoger Xwedê Teala nemeta xwe li bawermendan kiriye ku ji wan re di nav wan de pêxemberek şandiye ku ew ji wan re ayetên Xwedê dixwîne, wan ji şirk û neqenciyê paqij dike û wan hînî Quran û hikmetê dike. Çendî ew berî pêxember di rêşaşiyekî eşkere de bûn jî. Gelî bawermendan! Çi dema li Uhûdê felaketek hate serê we û we li Bedrê du qatî wê anîbû serê wan. We got, Ma ev aha ji ku hat serê me? Ya Muhemmed! Ji wan re bibêje, Ew ji teqsîratî ya ji cem we ye. Bêguman Xwedê Teala li ser her tiştî xwedan şiyan e. Di wê rojê de ku du kom, misilman û kafir, di cengê a Uhudê de rastî hev hatin, a hatî serê we ew bi destûra Xwedê bû û da ku bawermend bi rewşa xwe yê resen eşkera bibin. Da ku yên minafiq jî eşkera bibin. Ji wan re hate gotin, Werin di rêka Xwedê Teala de şer bikin, an jî berevaniya misilmanan bikin. Gotin, Eger me bizaniya şer heye, em ê digel we bihatana şer. Ew wê rojê ji baweriyê bêtir nêzîkî kafiriyê bûn. A ku bi devên xwe digotin ne ya di dilê wan de bû. Xwedê jî bi ya ku di dilên xwe de vedişîrin bêhtir dizane. Ya Muhammed! Wanên ku neketibin cengê ji birayên xwe re digotin, Eger bi ya me bikirana nedihatine kuştin. Bibêje. Eger bi rastî hûn rastbêj in, de mirinê ji ser xwe bidin alî. Zinhar. Tu wan kesên ku di riya Xwedê de hatine kuştin, mirî guman neke. Belkî ew sax in, li cem Perwerdegarê wan rizqê wan tê dayîn. Bi tiştê ku Xwedê Teala daye wan kêfxweş in û mizginî didine wan. Ên ku hîn negihîştine wan, ango ne tirs li ser wan heye ne jî ew xemgîn dibin. Ew bi nimeta ku ji Xwedê tê û bi kerama wî dilşad dibin û mizginî didin ku Xwedê xelata bawermendan winda nake. Ew ên ku piştê li Uhudê birîndar bûn, bersiva banga Xwedê Teala û pêxemberê wî dan, ji wan re ew ên ku qencî kirin û xwe bi sînorê Xwedê parastin, ji wan re xelatekî mezin heye. Ew ên ku mirovan ji wan re got, Xelq ji bo êrîşa li ser we li hev kom bûne, nexwe ji wan bitirsin. Îcar vê gotinê baweriya wan hê bêhtir zêde kir û gotin, Xwedê her besî me ye, ew xweş wekîl e. Vêca ew li xweşdayîn û qenciya Xwedê vegeriyan, tu nerîndiyê ew nehingaftin û bûne peyrevên pêxaşbûna Xwedê Teala. Xwedê xwediyê qenciya mezin e. Ha ew ê ku hûn ditirsandin şeytan bû. Bes wî dostên xwe ditirsandin. Nexwe ji wan netirsin, her ji min bitirsin, eger hûn bi rastî bawermend in. Ya Muhammed! Ew ên ku di kufrê de lez û bez dikin, bila ew rewşa wan te xemgîn meke. Bêguman ew ê qet nikaribin tu zerarê bidin Xwedê Teala. Xwedê dixwaze di axretê de tu parê nehêle ji wan re. Ji bo wan jî wê rojê her azareke mezin heye. Bêguman ew ên ku di şûna îmanê de kafirî kirin, bi tu awayî ew nikarin ziyanê bidin Xwedê û ji bo wan her ezabekî dijwar heye. Bila ew ên ku kafir bûne zên nekin ku muxleta me daye wan ji bo wan çêtir e. Bes me fersend da wan da ku gunehên xwe zêde bikin û paşê ji wan re ezabekî riswaker heye. Gelî mirovan, Xwedê Teala qet bawermendan di rewşekî wekî rewşa hûn tê de nahêle. Heyanî ku mirovê pak û kirêt ji hev veneqetîne. Xwedê qet we bi ser xeybê ve jî nake. Lê belê ji qasidên xwe kê bixwaze wî hildibijêre. Û bi ya nepenî agahdar dike. Çawa ku Xwedê pêxemberê xwe Muhammed bi munafiqan agahdar kiriye. Naxwe bi Xwedê û pêxemberên wî bawerî bînin. Eger hûn bawerî bînin û xwe ji gunehan biparêzin ji bo we xelateke mezin heye. Ew ên ku Xwedê ji cameriya xwe daye wan ku tê de çikûsiyê dikin bila guman nekin ku ew ji wan re xêr e. Belkî ew ji wan re şer e. Ewa ku çikûsî tê de kirin, roja qiyametê dê li stûyên wan bê pêçandin. Mîrateya esîmanan û erdê jî her ji bo Xwedê ye û Xwedê bi ya ku hûn dikin agahdar e. Sond be! Xwedê gotina wan kesên ku gotin Xwedê xizan e û em dewlemend in, bihîstiye. Em ê vê gotina wan û kuştina pêxemberan a bi neheqî li ser wan binivîsin û em ê ji wan re bibêjin, De êdî ezabê bi şewat biçêjin. Ha ew ezabê ku hûn ê biçêjin ji ber wan gunehan e ku we li dinyayê kirine. Xwedê tu carî zilmê li bendeyên xwe nake. Ew cihûyên ku gotin, Xwedê di Tewratê de şîretê li me kiriye ku heya qurbanekî ku agir wê bixwe ji me re neyne, em bi tu pêxemberî bawerî neynin. Ji wan re bibêje, Beriya min pêxember bi delîl û bi ya ku we got hatine bal we ve. Vêca, eger bi rastî hûn rast dibêjin, çima we ew kuştin? Ya Muhammed! Eger ew bi te baweriyê neyînin, bêguman gelek pêxemberên beriya te ku bi delîl, suhûf û kitêbên ronker hatin jî bawerî bi wan neanîn. Her candar dê mirinê biçêje. Bêguman, roja qiyametê hûn ê cezayê xwe wergirin. Vêca kê ji êgir were dûrkirin û here bihiştê, bêguman ew rizgar bûye. Jiyana vê dinyayê ji pertala xapandinê pê ve ne tiştekî dî ye. Sond be, hûn ê der heqê mal û kesên xwe de bêne ceribandin. Û misoger hûn ê ji wan ên ku beriya we kitêb ji wan re hatiye dayîn. û ji wan ên ku ji Xwedê re şirîkan çêdikin ezyetekî pir bibînin. Eger hûn sebir bikin, hûn hay ji fermanên Xwedê hebin, vêca ha ew bi rastî ji karên mikûm e ku divê mirov bike. Wê dema Xwedê Teala ji wan kesên ku kitêb ji wan re hatiye dayîn peyman wergirt ku hûn ê wê kitêbê ji xelqê re eşkere bikin û wê ji xelqê veneşêrin. Lê wan peyman avîte pişt guhê xwe û ew bi bihayekî hindik firotin. Vêca çiqas pîs e ya ku kirin. Ya Muhammed! Tu guman neke, ew cihûyên ku bi kar û kiryarên xwe dilxweş dibin û hez dikin ku bi ya nekirine bêne pesindan erê tu guman neke ku ew ê ji ezab xelas bibin. Ji bo wan her ezabekî dijwar heye. Desthilatiya erd û esîmanan her ji Xweda re ye û Xweda li ser her tiştî qadir e. Bêguman, di afirandina esîmanan û zemînê de, di kurtkirin û dirêjkirina şev û rojê de ji bo hişmendan teqez nîşan hene. Ew hişmendên ku ji piyan û rûniştî û li ser teniştên xwe dirêjbûyê zikrê Xwedê dikin û der barê afirandina esîmanan û zemînê de difikirin, ew wiha dibêjin, Perwerdegarê me, te ev kaînata ha pûç neafirandiye. Tu ji her kêmasiyê pak û paqij î. Vêca me ji azara êgir biparêze. Perwerdegarê me, bêguman tu kê bavêjî agir, vêca bêguman te ew riswa kiriye û ji bo stemkeran qet tu alîkar nînin. Perwerdegarê me, bêguman me sih kir ku gazîkerek her kesî vedixwîne baweriyê ango dibêje, Bi Xwedê û pêxemberê wî bawerî bînin. Vêca me bawerî anî. Perwerdegarê me, nexwe li gunehên me bibore, xerabiyên me veşêre û me digel qencan bimirîne. Perwerdegarê me, ya ku te li ser zimanê pêxemberên xwe bi me re soz da, bide me û me roja qiyametê riswa neke. Bêguman tu ji soza xwe venagerî. Vêca Xwedayê wan bersiva duaya wan da û got, Qet ez kirina kiryarekî ji we çi mêr be çi jin be winda nakim. Lewra hûn ji hev in. Ew kesên ku hicret kirine ji welatên xwe hatine deranîn, di riya min de hatine êşandin, şer kirine û hatine kuştin, son dibe, ez ê li gunehên wan bibihurim û ez ê wan bixim bihiştên wisan ku di binê wan de çem diherikin. Ev xelat ji cem Xwedê ye. Mukafata herî xweş her li cem Xwedê Teala ye. Bila ger û fera wan ên ku kafir bûne ya di welatan de kêf û zewqa wan, mal û serweta wan te nexapîne. Ew kêfborandineke hindik e. Paşê bi hewîngeha wan dojeh e û çi pîs hedangeh e ew der. Lê belê ew ên ku hay ji ferman û qedexeyên Xwedayê xwe hene, ji wan re bihiştên wisa hene ku di binê wan re çem diherikin, ew heta bi hetayê dê lê bimînin. Ew wek mêvandariyeke ji cem Xwedê Teala ye. Ya ku li cem Xwedê ji qencîkaran re teqez çêtir e. Bêguman ji yên Xwedan kitêb hin kes hene ku bi Allah Teala û bi wehya ku ji we re hatiye hinartin û wehya ku ji wan re nazil bûye, bawerî tînin, ji Xwedê Teala ditirsin û di şûna ayetên Xwedê de pereyekî hindik wernagirin. Ha ew, ji wan re xelatek li cem Perwerdegarê wan heye. Bêguman Xwedê Teala berpirsgirtina wî pir bilez e. Gelî yên ku bawerî anîne, sebrê bikêşin, bi sebrê zora dijminê xwe bibin û nobetê li sînorên xwe bigirin û hay ji mafê Xwedê Teala hebin da ku hûn bi ser bikevin. Sûreyê Nîsa 176 ayet e. Piştî hicretê li Medînê daketiye. Bi navê Xwedeyê bexşendeyê dilovîn. Hey gelî mirovan! Hûn ji Xwedayê xwe xwe biparêzin. Ew Xwedayê ku. hûn ji yek nefsê afirandiye ku nefsa Adem e, hevjina wî jî ji cinsê wî afirand û ji herduyan jî gelek mêr û jin zêde kirin. Hay ji emr û nehyê Xwedê hebin. Ew ê ku hûn bi xatirê wî ji hev dixwazin û hay ji pêkanîna mafê eqrebayan jî hebin. Bêguman Xwedê teqez li ser we zêrevan e. Malê sêwiyan piştî ku balix bûn bidin wan û malên wan ên baş bi yên xwe yên nebaş neguherînin. Malên xwe tevî malên wan nekin û nexwin. Bêguman ev gunehekî mezin e. Eger derbarê keçên sêwî de dema hûn bi wan re bizewicin hûn edeletê pêk neyînin wê gavê ji jinên ku li xweşa we bên di du, sisê û çaran bi jinanî xwe re bînin. Eger hûn bitirsin ku edeletê pêk neyînin wê gavê bila yek be yan jî cariyeyên ku milkên we ne ew besî we ne. Eva hanê ji bo ku hûn ji edeletê cuda nebin ya herî minasib e. Gelî mêran, mehra jinan bi ciwanmêrî bidin wan. Eger ew bi rizayê dilê xwe hinekî ji wê mehra xwe bidin we wê çaxê bi afiyet û noşîcanî bixwin. Gelî weliyan, malê kesên kêmhiş, dîn û destbelav ên ku Xwedê Teala hûn ji wan re kirine berpirsiyar nedine wan. Malên wan wiha bi dest wan ve bernedin ku bi serbestî tê de tev bigerin. Bi wî malê wan xwedî bikin û bi cil û berg bikin û ji wan re gotina xweş bibêjin. Sêwiyan di bin destê xwe de biceribînin. Ka ew dikarin di malê xwe tesarufiyê bikin yan na. Heyanî ku bigihîjin temenê zewacê, êdî eger hûn bi hişmendiya wan ewle bibin, vêca malên wan bispêrine wan. Gelê weliyan, bi destbelavî û ji tirsa ku sêwî zû mezin bibin û ewên malên xwe ji we bistînin, malên wan nexwin. Bila weliyê ku zengîn be, xwe ji malên wan dûr bigire, yê ku xizan be jî bila bi qasî pêdiviya xwe jê bixwe. Dema we malên wan dan wan, li serê du şahidan rakin. Xwedê Teala ji aliyê hesabpirsînê ve besî we ye. Ji mîrateya ku dê û bav û lêziman li pey xwe hiştine ji mêran re parek heye û ji bo jinan jî ji mîrateya ku dê û bav û lêziman li pey xwe hiştine parek heye. Ji malê mîratê çi hindik be çi pir parekê misogerkirî heye. Dema nêz û lêzim yên sêwî û belengaz ewên ku ne waris in li ser parvekirina mîratê hazir bibin. Vêca berî parvekirina malê mîratê hinek jê bidine wan û ji wan re peyvekê xweş bibêjin. Ewên ku eger bimirin û li dû xwe zarokê jar û bêçare bihêlin û ji ber zilma weliyê nebaş ji windabûna mafên wan bitirsin, bila ew ji neheqiya li sêwiyan bitirsin. Vêca bila derbarî sêwiyan de hukmê Xwedê biparêzin û bila gotinekê di ciyê xwe de bibêjin. Yan jî yê li ber mirinê re bibêjin. Malê xwe zêdeyî sêyekê wesiyet neke û mîratxwarên xwe li dû xwe xizan û reben nehêle. Bêguman ewên ku bi neheqiyê malên sêwiyan dixwin, bes ew zikên xwe ji êgir tijî dikin û paşê ew ê bikevin agirê sincirî. Xwedê Teala derbarê zarokên we de li we ferman dike ku ji mîratê ji kuran re bi qasî para du keçan heye. Eger mîratxwir tev keç bin, du keç yan jî zêde bin, vêca ji sisiyan duyê mîratê ji wan re ye. Eger keçek be nîvê mîratê jê re ye. Ji dê û bavê mirî re jî eger zarokên wî hebin, ji bo her yekî ji dê û bavê wî re şeşek heye. Êdî eger zarokên wî nebin û dê û bavê wî bibine mîratxwerê wî, vêca ji bo dayika wî sêyek heye. Û eger xwişk û birayên wî hebin, îcar ji bo dayika wî şeş yek heye. Ev parvekirin tev piştî pêkanîna wesiyeta kesê mirî û piştî dana deynên wî ye. Dê û bavên we û zaroyên we hûn nizanin kîjan ji we re bi feydetir in. Ev parvekirin ji aliyê Xwedê Teala ve wiha hatiye ferzkirin. Bêguman Xwedê Teala zanayê bi mexlûqê xwe ye û karbinecihê bi karê xwe de ye. Gelî mêran, piştî pêkanîna wesiyata wan û dayîna deynên wan. Ji mîrateya ku ji jinê we maye, eger zarokên wan tune bin, nîvî ya we ye. Eger zarokên wan hebin, vêca çaryeka mîrateya ku li pey xwe hiştine ji we re ye. Ji bo jinên we jî çaryeka mîrateya ku we li pey xwe hiştiye heye. Eger ki zarokên we hebin. Vêca, eger zaroyên we hebin, naxwe ji bo wan heştiyeka mîrateya ku we li pey xwe hiştiye heye. Ev jî piştî pêkanîna qewîtiya we û piştî dayîna deynê we ye. Eger mêrek bi kelaletî mîrateyê li pey xwe bihêle yan jinek bi vî avayî mîrateyê li pey xwe bihêle û ji bo her yekî ji her duyan birayek yan jî xwişkek hebe, vêca ji bo her yekî ji wan şeş yek heye. Êdî eger xwişk û bira ji yekî pirtir bin, vêca ew di sêyekî de pişkdar in. Ev jî piştî pêkanîna qewîtiya bêziyan ya ku ziyana wê nede warisan û piştî dayîna deynê wan e. Ev fermana Xwedê Teala ye li ser we. Xwedê Teala zane ye, berbihêr e. Ew sînorên Xwedê Teala ne. Kî ku bi ya Xwedê Teala û pêxemberê wê bike, dê wê bixe bihiştên ku çem di bin wan re diherikin ku dê heta hetayê tê de bimînin. Ha ev e serfiraziya mezin. Kî jî ku bê emriya Xwedê Teala û pêxemberê wê bike û ji sinorên wî derbas bibe, dê wî têxe agirekî ku tê de seraqetî bimîne û miheqeq jê re ezabekî riswaker heye. Ji jinên we yên ku zinayê dikin çar şahidan ji xwe li ser wan rakin. Vêca eger wan li ser wan şahidetiyê da heta ku mirina wan bê yan jî heta Xwedê Teala ji wan re rêyekî çareseriyê veke wan di malên wan de girtî bihêlin. Ji nav we ew jin û mêrên ku zinayê dikin bi gotinan eziyetê bidin wan. Eger poşman bibin û xwe rast bikin êdî dest ji eziyeta wan berdin. Bêguman, Xwedê Teala tobepejirên e, dilovîn e. Bêguman, ew tobeyê ku tê wergirtin û pejirandin, bes tobeya wan e ku ji nezanîn û gunehan dikin û piştre jî di demekî nêzîk de poşman dibin û tobe dikin. Ha, Xwedê Teala tobeya wan werdigire. Xwedê Teala zane ye, kar binecih e. Pejirandina tobeyê ne ji bo wan ên ku xerabî û gunehan dikin û li serê berdewam in heyanî yek ji wan dikeve ber mirinê êdî ji nû ve dibêje min vêga tobe kir û ne ji bo wan ên ku li ser kufrê jî dimirin. Ew ên wisa me ji bo wan ezabekî cansoj amade kiriye. Hey gelî yên ku we bawerî aniye! Ji we re ne helal e ku hûn bi zorê bibin mîratxwarê jinan û ji bo we ne helal e ku hûn wan tengezar bikin û nehêlin ku ew bizewicin da ku mehra we daye wan hûn ji wan bistînin. Lê ku tolaziyeke eşkera bikin ew tiştekî din e. Bi wan re xweş derbas bikin. Vêca eger hûn ji wan bêzar bin, sebrê bikişin û wê bernedin. Êdî dibe ku hûn tiştekî nevên û Xwedê ji bo we xêr û berekî pir bixê. Eger we dil hebe ku jinekî berdin û di şûna wê de jinekî din bînin û we malekî pir bi navê mehrê dabiye, vêca ji wî malî tiştekî nestînin. Hûn ê çawa wî malî bi bêbextî û gunehkariyekî eşkere jê bistînin? Ma çawa hûn ê mehrê ji wan bistînin, digel ku hûn çûne nivîna wan û wan ji we peymanekî qewîm, peymana zewacê ji wergirtiye? Hûn wan jinên ku bavên we ew mehr kiribin wan mehr nekin, bi wan re nezewicin. Ji bilî ya ku beriya vî hukmê pêk hatibe, ew tê efûkirin. Bêguman, ev karekî zêde kirêt, hêrslêbûyî û çi pîserê ye, ku mirov pê de diçûn. Dayikên we, keçên we û xwişkên we, metên we û xaltiyên we, keçên bira û keçên xwişkên we, dayikên we yên şîr û xwişkên we yên şîr, dayikên jinên we û keçiliyên we yên di malên we de ku hûn çûne nivînên dayikên wan, êdî eger hûn neçûbûn nivînên dayikên wan tu guneh li ser we nîne, ku hûn wan li xwe mehr bikin. Û jinên kurên we yên ji pişta we û ku hûn ji xwe re bi jinanî du xwişkan bînin cem hev li we hatine qedexekirin. Lê tiştê ku beriya vê fermanê borî ew li we nayê girtin. Bêguman Xwedê Teala teqez bexşînerê gunehan e, dilovîn e.